Rêvebera Komîteya Têkiliyan ya Kongra Star Muna Ebdulhemîd li ser bendên ku di navbera hêzên hikûmeta veguhêz û riya qutkirinê ku li Helebê di navbera wê û Reqayê de hatiye qutkirin axivî. Her wiha Muna Ebdulhemîd da diyarkirin ku ev rêgirtin tê binpêkirinên ku di peymana yekê Nîsanê de hatiye emzekirin û bang li hikûmeta veguhêz jî kir ku li gotî bendên fermanê tevbigere. Sûriye ji ber polîtîkayên ku ji aliyê cîhadîstên hikûmeta veguhez ve têne meşandin, di qonaxeke nû û krîtîk de derbas dibe. Di demên dawiyê de rêya di navbera Dêrhafir û Helebê hat qutkirin. Rêyên sivîlan û bazirganiyê asteng kirin. Rêvebera Komîteya Têkiliyan a Kongra Star a Helebê Mona Ebdulhemîd li ser polîtîkayên ku ji hêla hikûmeta veguhez ve têne meşandin wiha axivî. Hêviya me ya ku di hikûmeta nû ya rêvebirina Sûriyê de ne HTŞ bû. Ji ber ku HTŞ bi navê rizgarkirina welat ji zalimekê û destpêkirina serdemekê nû ya vekirîbûn û pêşketinê hat damezrandin lê wêne ji bo me neguheriye. Rêgirî û dorpêçkirina taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê heta piştî hilweşîna rejîma berê jî nesekinî. Ji hêla firqeya çaremîn a rejîma Baasê ve ev dûrpêçî dihate dewamkirin û rê li ber sivîlan hatibû girtin. Di heman demê pêdiviyên jiyanî û tenduristî jî derbazî taxê nedibûn. Mûna Ebdulhemîd da diyarkirin ku ajandeyeke tirkî û herêmî li ser rêveberiya demkî ya Sûriyê û gelê wê tê ferzkirin û ev yek nîşan dide ku Pêvajoya siyasî li ser qada Sûriyê qelsiyek e û wiha pê de çû. Ev hemû pêkanîn şertên peymanên ku di yekê Nîsana îsal de di navbera meclisên taxên Eşrefiyê û Şêx Mesûd û rayedarên Şamê de hatine îmzekirin bin pê dikin. Wek ku di xala sêyemîn a peymana îmzekirî de hatiye destnîşankirin, Wezareta Karê Hundir bi hevkariya Hêzên Ewlekariya Hundirîn, berpirsyartiya parastina nîştecihên her du taxan û pêşîgirtina li ber êrîşan an tacîzê li dijî wan digire ser xwe. Lê mixabin niha rê tê negirtin, baca ji bo şifêran tên standin, ketina hin meteryalan tê astengkirin û dûrpêçek li ser taxên Eşrefiyê û Şêx Mexsûd tê ferzkirin. فنحن اليوم كان في اتفاقية موقع عليها كان في بنود بالاتفاقية وكان Mûna Ebdulhemîd bawer dike ku nebicihanîna bendên peymanê ji aliyê hikûmeta veguhez ve rêbazek e ji bo zextkirina li ser rêveberiya xweser a li Bakur Rojhilatê Sûriyê. Mûna Ebdulhemîd giringiya banga Yekîtiya Gelê Sûriyê û Yekîtiya Axa Sûriyê teqez kir û wiha dawî li gotina xwe anî, Na ji parçebûn û navendîbûnê re, erê ji pirrengiya pêkhateyên Sûriyê û beşdariya hemûyan di karûbarên siyasî, çandî û aborî de. Em gelê Sûriyê, daxwaza me ew e ku bi aramî û ewlehî bijîn û Sûriyekê nû û demokratîk ava bikin.